Ya rastî her ku diçe ew rakêşî û her wiha bi taybet jî şêwaza tund ya di navbera aliyan de yanî hevpeymaniya Komarê, hevpeymaniya Miletê, bi taybet şêwaza Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan, şêwaza Serokê Giştî yê CHP'ê Kemal Kiliçdaroglu, her wiha yê Îyî Partiyê mesela Meral Akşener, yanî her ku diçe êdî ew şêwaz tundtir dibe ji bo gera duyemîn ya hilbijartina 28ê Gulanê ku wê hilbijartina Serokkomariyê biçe serî. Di vê navê de aliyan stratejiyên xwe diguherînin, her wiha digel vê yekê berê xwe didin dengên netewperestan, wekî navê Kilît Sînan Ogan niha xuya dike, li aliyê din bi taybet dengên Kurdan mesela nayên hesabkirin, reaksiyonên li hember vê yekê peyda dibin bi taybet li hember CHP, li hember AK Partiyê. Lê digel vê yekê jî niha hemû alî êdî daketine qadê û li qadê niha di vê proseyê de hewl didin ku berê xwe bidin wan dengên ku di 14ê Gulanê de bi dest nexistine. Çi ne ew deng? Ew 9 milyon kesên ku neçine ser sindoqan, xortên ku bi taybetî temenê wan 18 salî di neqaba 25 salî de bûn, wan dengan wergirin û her wiha bi şêwazeke nû li ser bi taybetî şerê penaberan, li ser şerê netewperestan şêwaza bi taybetî tund bi rêve diçe. Niha em ê li gel mêvanê xwe Profesor Doktor Ahmet Özer biaxivin van yekan Cemal. Birêz mamoste Ahmet Özer hûn bi xêr hatin. Em dixwazin beriya her tiştî bizanibin, yanî wekî zanistekî siyasetê û di heman demê de civaknasekî hûn vê proseya hilbijartinê û her wiha di heman demê de ya siyaseta li ser hilbijartinê ku tê meşandin ku yanî zimanekî gelekî giran jî tê bikaranîn, hûn çawa dibînin bi kurtasî ji me re şirove bikin? Belê. Niha eva tura yekî de kes derbas nebû. Ev jî nîşan dike eva seçmenê Tirkiyeyê ortê de bûye du çeqa ema kesî qazanc nekir. Eva 20 sal e 11 hilbijartina da ya yekemînekî Erdogan serneket. Ya en tiştekî muhim ev e. Ya duduya jî ji İsmet İnönü, ji Ecevit heta niha ew serokê CHP kesî 45% rey nestandibû di îttifaqê de Kılıçdaroğlu eva reya stand ya duduya jî ya en muhim ev e. Ya sisiya jî niha xelq bûye du alî da, yani orta du tişta da sekiniye. Alîkî eva rejima Erdogan 21 sal e dimeşîne, dixwaze di ser teq nekeve ew ê bimeşîne. Qarişî wî jî 50% nêzînkî 50% kî tura dudiya de wê bellî be, dixwazin kî dî Erdogan here. Çünkü di vê seçimê de tiştê bandor hene yek muhim yek ew e kî ekonomî yani aborî di nav krîzeke mezin e dane. Ev tesîreke mezin e jî li ser civakê dike yani. Xelq birçî ye û feqîrî gelek mezin bûye. Qarişî wî jî yek siyaset kirine di AKP'ê de wana zengîn bûne, wînî jî xelq dibîne, diengire vî tiştî. Ya dudiya jî di hinek kurumê Tirkiyeyê de problem hene, em bêjin di yargiyê de, yargî işte ne ku terefsiz bağımsız e. Gelek şarederiyê mesela Kurda yê HDP niha hildan dewsa kayyum anîn. Gelek rewşenbîr yê Tirka jî yê Kurda jî avîtine hepsê. Di vira de jî gelek çalakî jî hatine çêkirinê, hinek baskı jî çêbûn. Di alet sistema adaletê de jî problem heye, xelk dixwaze bênî jî welgerîne. Ya sisiya jî en ya muhim di dev dorê Tirkiyeyê de em bêjin işte şerê Sûriyeyê, efendim İran, li Rusyayê falan heta niha aşîtî çênebû di nav cînarê Tirkiyeyê de. Bona wê yekî jî nîvî Tirkiye dixwaze kî êdî Erdogan westiya, rejîma wî jî westiya, gelek tiştê nexweş çêkirin welgerînin. Lê belê eva îttifaq tura yekî de serneket, îca seçim 28ê Gulanê de wê tura dudiya da. Baş e mamoste, niha mesela em dema ku li arîtmetiyê dinihêrin û dengên derketina holê em dinihêrin, mesela AK Partî li gorî hilbijartina 2018an 7 puan jê kêm bûne. Belê. Esas di vê hilbijartinê de jî. Yanî bi ser neketiye. Yanî yanî ew qeweta ku bikaribe bi tena serê xwe li parlamentoyê serdest be bi dest nexistiye. Nexistiye, evet. Yanî biriya hevpeymaniyê erê. Yanî piraniya dengan wergirtiye. Ji bo wê jî ev wekî xetereyekê tê dîtin mesela ji bo hilbijartinên pêşa me. Digel vê yekê jî Serdestiya psîkolojîk li ber destê Erdogan xuya dike. Mesela derkete balkonê, li balkonê axivî û got me qezenc kir ev hilbijartin mesela. Niha ev yek bandoreke çawa li ser eniya muxalefetê dike? Muxalefet di binê vê yekê de niha wekî ku barê wê giran bûye. Çawa hûn dibînin di rewşa Niha tabî ew ê te û her noqtayê te temas kir rast e. Yanî Erdogan hem pêşiya Kiliçdaroglu derket, ewî 49 nîv stand. Kiliçdaroglu 45 sal hem jî giraniya meclisê jî ewî dest xist. Ewan her tişt belê nîşan dike kî psîkolojîk üstünlük destê Erdogan e lê wisa nîne bi angorî min. Çawa wisa nîne? Çunkî êdî tûra dudiya de wê sifirê de dest pê ke. Yanî her kesê here sandiqê du hev hene, du hev kes yan Kiliçdaroglu yan Erdogan. Dikare ku di vê seçimê de Kiliçdaroglu jî serkeve. Çunkî Erdogan gelek rey qeyb kiriye. Ya pêşiyê jî reyê Kurdan qeyb kir. Mesela ciyê ewan welatê Kurda gelek rey qeyb qeyd kir. Qarişî wî jî Kiliçdaroglu jî rey qazanc kiriye. Ya yekemîn ev e. Ya duduya jî niha eva eynî zemanda wê bibe referandûmekî. Referandûma çi ye? Bira Erdogan li ser text be yan here? Referandûma çi ye? Bira eva krîza aboriyê dewam ke yan bisekine? Referandûma çi ye? Bira dê eva sîstema edaletê baş be yan wakîne dewam ke? Ku ser vana vê referandûmê bibe, Her kesê teze dest pê ke, du hev namzet dimînin, di vê ewê de, vê vê kampanyê de eger Kiliçdaroglû gavê rast bavêje, cesûr be, dikare serkeve, çunkî xelk hinek jî heye, ya em destê Erdogan zaten gelek quwet e, em hê jî quwet nekin kardeşim, yanî yekemîn e, eva 20 sal e çi derwê derdikeve mînanî destûrê ye, vînî em qut kin, yanî em vê ra dibêjin di di civaknasiyê de şok etkisî dibêjin. Tam di vir de mamoste, mesela wê çawa wêrek be, mesela cesûr be, yanî laliyekî mesela li dijî PKK'ê diaxive, behsa terorê dike, behsa netewperestan dike û hêvî dike ku Kurd jî dengê xwe bidin. Na. Yek ev ya yek. Ya duyemîn, yanî digel ku behsa bangawaziya dengên netewperest dike û dibêje em ê heta dawiyê tekoşîna xwe li dijî terorê berdewam bikin, wê dengdêrên HDP'ê biçin ser sindoqê mesela 28 Gulanê. Na, ewa, ewa. Ev ne rîskeke mezin e ji bo wî. Rîskeke mezin e û algiya Kiliçdaroglu xelet e. Yanî hew zanî kî ewa behsa ewka kiriye, ewan göçmena kiriye û behsa neteweperestiyê kiriye, lema qazanc kiriye. Tiştekî wisa tune ye. Belkî Kiliçdaroglu bi Kandîlê ve girê da, hinek îşte vîdeo mîdeo çêkir, ew ser îşte Îç Anadolê, ser Karadenizê hinekî dikare etkî bike. Lê hemû mesele li ser neteweperestiyê nîne, çunkî wextê em dêna xwe didinê, ew ciyê ku neteweperestî ku pêşiyê ye, di wan dera de jî rey qeyb kiriye. Ser çi bû? Ser xelqê emîn nebû, got eva yek meriv e, ewana şeş meriv in, eceba ku werin wê dûz kin. Ha Evan guvena neda. Ya yekemîn ev. Ya dudiya jî wextê ewî îşte go efendime söyleyim eva seçim eva helbêjtin bona bekaya Türkiye falan filan e gerek pêşiya wî ewî bendaveke mezin çêkira ewî jî nîşan xiste ew nekir ya dudiya jî ev. Ya sisiya jî Eger ku Kiliçdaroglu niha dest bi neteweperestiyê bike, zaten neteweperest wî bar nakin, wê bêjin eslê wî heye, em çima siya wî bar bikin. Û di nava deh rojan de çawa guherîneke bi Ya dudiya jî wextê ku Tirk dibêjin kantarın topuzunu eğer kaçırırsa yanî gelek vî îşî pêşva bibe wî çaxî jî Kurda wê aciz bike. Çunkî evê seçimê kilît ogan falan nîne, kilît destê Kurdan e. Kurda. Em bêjin Kurd hemû yê HDP'ê jî nînin. HDP 5 milyon rey gote seçmenê xwe ewana çûn bê fîre dan. Ema yêk didane AK Partiyê, yê didane CHP'ê, yê didane partiyê dinê jî çûn rey. Eleqeya wan bi siyasetê nîne hene. Ewana jî çûn dane Kiliçdaroğlu. İşte Kiliçdaroğlu gerekî stratejîke usa bike. Hani Tirk dibêjin işte midyada pirince giderken evdeki bulgurdan olma. Yani güya ez ê reyê neteweperesta qazanç kim û çaxî jî Kurda dikare aciz bike. Gerek vira da stratejîke baş bike. Stratejî ew nîne ki neteweperestiyê da bi Erdogan ra yarişekî bike. Tam tersî wê derê da neteweperestiyê da xeletî heye. Ew xeletî Tirkiye aniye şex kiriye. Gerekî wan xeletiyê wî nîşan bike. Ewî ku vê nîşan kir kî neçûne ser sanduqê bona wî engirî bûn, protesto kirin niha qedera 8 9 milyona ça te gotiye ewan herin bêjin qardeşim bes e bira êdî Erdogan êdî rejîma wî were dawiyê. Baş e tam di vê xalê de mamoste. Yani madem lazim e wê yekê bike Kemal Kılıçdaroğlu lê belê niha nake. Belê xwe daye neteweperestan. Lê dîsa jî HDP bangê li dengdêrên xwe dike. Mesela Selahattin Demirtaş jî di heman demê de îro dîsa bangek kiriye mesela. Ew jî mecbûr in. Yani bê hesab diçin. Mesela Sinan Ogan bazarê dike. Digel Erdogan, digel Kemal Kılıçdaroğlu dibêje em aliyê balansê ne. Yani em dengê xwe bidin ki ew alî wê qazanç bike. Lê Kurdan hiç ev yek nekir mesela. Û niha bê menfaat, bê berjewendî dibêjin biçin ser sindoqan û dengê xwe bidin Kemal Kılıçdaroğlu. Yani ev yek yani nabe cihê nerazîbûnekê. Na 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 ya yekî gotina Sinan Ogan pênc pere nake. Yani vira da xeletîk heye. Sinan Ogan dikare terefê xwe bellî ke ew jî psikolojik üstünlükekî çê dike lê nikare 5% ew 2 milyon 700 hezar seçmenê xwe bêje ku bêjne Kılıçdaroğlu naçin nadine Kılıçdaroğlu. Nîvî wî bide Kılıçdaroğlu, nîvî wî bide Erdogan. Bêje ez cem Erdoganım jî eynî nikare ewî 2 milyon nîv seçmenê xwe bibine Erdogan. Dîsa ji wê derê hinek wê neçin yê herin jî nîvî wî her newra nîvî her newra. Lê belê ku wextê cem yekî bisekîne psikolojik üstünlükekî dikare bide wî. Bona wî gerekî virada emîn bin vê yanlışî nekî. Ya dudiya jî seçmen yek rey ser rewî pazarlığı bike wî hez nake. Yani Sinan Ogan niha dixwaze tiştekî efendim koparmış bike. Yani bêje baxanîk bidine min işte. Lê bi taybet jî mesela dibêje me pêşiya HDP û Hudaparê girtiye mesela. Wisa dibêje. Yani ew jî xelet e, ew jî rast nîne ew Çünkü niha jî niha jî yani bala me ew dîsa jî dîsa jî kilit destê Kurdan dane. Yani ew seçmenê dane Sinan Ogan zaten em bêjin yê Ümit Özdağ milyonek meriva rey daye. Te got Belê ne ji xwe hiç parlamenter dernexistine yani. 500 600 hezar 700 hezar jî em bêjin yê Muharrem İnce bû ew wextê xelet bû ew çûne wê derê ew milyonê dinê jî gencin ne ku pişt Sinan Ogan diçin. Yani protesto kirin ne Erdoğan ne işte Kılıçdaroğlu çûn dane wî yekî dinê hebûna wê bidana wî jî. Bona wî di vir da stratejîke yanlış dikin, xeletî dikin. Yani rey ewa 5% cêva Sinan Ogan da nîne. Hele hele Sinan Ogan wextê dest bi pazarlığı kir ew daha jî berjêr çû. Ew nikare seçimê bi yekî bide qazançkirinê. Qazançkirin yani serketin dinamikê dinê hene. Gerekî Kurdan ne xaydandinê, gerek neteweperestiyê ne ne pêşiyê, bêje demokrasî, bêje adalet, bêje hukuk xelk wana dixwaze. Milliyetçilik zaten Türkiye aboriyê bêje ha ew jî ewan araştırma çêkirine ew ciyê mesela em bêjin Suriyelî hatine penaber hatine wê derê da ser neketiye bi ser rey wana ser neketiye Erdoğan. Ha dikare bêje em ê wana efendim bişînin ama gerek ne neteweperestiyê ırkçılığı bike. Ew daha da ew daha da wînî dikare berjêr bibe. Wê çi bêje? Yek. Wê bêje em teze dest pê dikin ewa seçima teze ya pêşê herkes bira bîr bike ya dudiya ewa ewa referandumeke 20 sale Erdoğan hatiye êdî Erdoğan nexaşe westiyaye. Ewî rejîma wî bandoriyê da, akademiyê da, efendim huqûqê da, edaletê da gele îşê xirab, xeletî çêkirine bes e, bêje evî têxe referandûmê. Ya sisya bêje kî eger ku hûn rey bidine Erdogan hûn ê destê wî daha xurt bikin, ew wextê ku xurt hat a bi vî alî zaten tek adam bû û wî çaxî daha tiştê beter wê bike û vî îşî nekin destê we de firsetek heye ey yê neçûne sandixê, ey yê ku dane Erdogan car dinê bifikirin rastî vir dane ya sisiya jî aha nefikirin nebêjin meclis destê Erdogan de Kiliçdaroglu qazanc ke wê bibe îşte topal ördek dibêjin. Wisa nîne tam tersî Kiliçdaroglu qazanc ke Wê denge denetleme çêbe. Yanî li ser meclisê wê denetim bike, meclisê ser wî denetim bike. Çunkî di vê sîstemê de wextê ku yek qazanc dike dibe cumhurbaşkanî vekîla ewka baqana atamîş dike, baqana meclis onaylamîş nake, güven oylamasî tune ye. Bi hezara ewnê kadroyê mezin hene wana dikare bavêje. Yanî wê were dengekî eva denga bona Tirkiyê daha wê baş be. Sê tişt di Tirkiyê de xira bûne. Yek qurum xira bûne, ya dudiya qural xira bûne, ya sisiya kadro xira bûne. Bona ku vana çêke Kiliçdaroglu were serî ji bona ewnê rey didine Erdogan jî wê xaş bibe. Wê Tirkiye hinekî derkeve ferahê paşê jî guvenek wê çêbe wê ortamê de hêviya karsaza, hêviya xelqê wê mezin be Tirkiye Gav bi gav wê pêş ve here. Gelek spas mamoste ji xwe ya rastî min ê ew du pirsên dawîn jî ji te pirsiyar kir lê belê te bersiv da me jî tu nebirî. Gelek spas wextê me jî xilas bû. Profesor Doktor Ahmet Özer li gel me bû. Cemal wî jî bahsa wê yekê kir ku lazim e ji bo Tirkiyê Balansek lazim e li parlemento serokkomariyê loma dengdêr lazim e vê balansê çêkin da ku Tirkiye di warê hiqûq û edalet û demokrasiyê de di warê aboriyê de bi taybetî karibe wê balansê li Tirkiyeyê biparêze ev ya herî giring e û her wiha mamoste di heman demê de dibêje dengê Kurdan hê jî dengên herî krîtîk in li ji bo damezrandina serdemeke nû ya dahatûya Tirkiye di 28 ê Gulanê de.